Selah Osê hunermendê Kurd yê navdar, kurê gundê Tilşeîrê yê girêdayî bajarê Tirbespiyê ku temenekî dirêj di hunera Kurdî de bihurand, îro li bajarê Qamişlo cih digire. Ez 13 cara çûm Ewropa. Sala du hezarî cara ewil ez çûm heya 2011. Her car ke ez çûm jî çûm du dewlet sê dewlet e. Û ez digeram gelek konsert min çêkirin wê dê. Eydê Newrozê min çêkirin wê dê. Min karîbû ez bimênim. Bes bê welat ez nikarim bijîm li deverekê. Bê Qamişlo, ez ji Qamişlo derkevim wek masiyê ji avê derkevê. Ji ber zehmetiyên jiyanê û tunebûna dawet û şahiyan dest bi çêkirina alavên muzîkê dike. Wek ana ev wext gelek me re xwar heta ku me çêkir bi sebebê elektrîkê. Bes wekî dî ne ji elektrîkê be zûtir wê çêbe yanî di heftiyê de em karin du asiya çêkin bi rengekî xweşiktir û hêdî hêdî paqij. Ev na jî textekî gelekî kevn a emrî dor 40 salî ye. Ew azan herî qinc e ji aleta mûsîqî re. Bes gwîz jî heye, tû heye, ez ji te re bêjim megeno heye. Textin hene wextê çêdike yanî salkî dua te dî lewilibî û da û stand û ew alav xirab bû. Silavê te gihane min li ser sere û li ser çava ew mektuba te giha min li ser sere û herdu çava. Di sala 1979 de Selah Osê dest bi hunerê dike û di heyama nêzî 20 salan de bi hejmarek ji komên folklorî re karê hunerî kiriye. Hingî Amaliqê hunera Kurdî hebûn wek mamosta Seîd Yûsif, wek Nemir Mihemed Şêxo, mamosta Mehmûd Ezîz, Seîd Gabarî. Ez ez yanî di wê demê de ez ketim meydana hunerê de bi rastî jî. Hunermend Selah Osê dibêje ku gelek projeyên hunerî di nav destê wî de hene lê ji ber hin pirsgirêkên aborî nehatine cîbicîkirin. Ji alîkî din ve rexneyan li sazî û dezgehên çandî û hunerî her wiha yên têkildar dike ku tu guhdan li hunermendan nayê kirin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo. Ji te dûr im, ji te dûr im, hero ez bêriya te dikim. Ji te dûr im.